Berê de jî yanî ji ewila şoreşê heta niha ez dibêjim me nehiştiye tiştekî me wilo herê jorê. Em jêrê hel dikin. Mişkileke me hebe em lev dirûnin komîtê me hene li canê me yê silhê hene. Piştgirêkeke gund bê meşakilekî çi bê em di nav xwe de hel dikin. Komîtê me yê mesela ê me yê aborî hene, yê me yê xedemî hene, yê perwerdek li vî gundî dest pê kir. Sih kes fêrî karê tenduristî bûn. Ev 5-6 sal e. Ez yek ji wan bûm me xwe elimandiye weke îsafat ewelî dibêjinê de. Wek derziya sîroma bielqênin tiştê wilo sih kesî vê perwerdê jî dît li vî gundî. Wek hêzê cewherî perwerde dîtine li vî gundî. Ew jî dor sih kesî bû. Perwerda hêza cewherî li vir çêbû û elhamdulillah serkeftî derbas bû. Ez jin rola xwe xweşik dileyîzêne li vir de. Karê jinê pêşketiye xas gundê Carûdiyê de. Em destpêka şoreşê gundî em lev rûniştin. Me got em ê tiştekî bikin tiştekî wilo berçav. Me hedîqek ava kir. Bi alîkariya gund hemûyî. Hedîqa xwe ewilî me darê weke menzer çandin. Piştre me got ti feydayê nîne. Em tiştekî bikin ku yanî zarok jê bixwin, malbat jê bixwin. Me kirin darê fêkî. Niha me hedîqa me darê fêkî ya. Û ew berhemê wê hedîqê li gund hemûyî tê parvekirin. Weke hejîrin, hinarin, tanişta wê hedîqa dî de bexçek hate avakirin em sih û du malbat şirîkê hevdû ne wê bexçî bi hevdû re çênin. Şînkayî ya. Îsal me got bila biçekî erdê me xwestî rehet kê me kire dexlê ji ber em bikine ard û nan çêkin. Yanî ev sih û du malbat hevdû re diçin çandiniyê dikin. Erdek li destê me de heye ew jî em dixine dexl û newk û tiştê wilo. Îsal yê me kizbera û dexla. Pev re diçin ber derasê, pev dû re diçinin, pev dû re ev malbat du mal hev re ne. Û berhemê wê jî perê wê jî li va insana têne belavkirin. Destpêkê weke yanî bêbawerîbûnekê hebû. Yanî heta ku me digot em ê vî karî kin, em ê dest vî karî kin em ê pêş êxin weke yanî bawer nedikirin milet nû ev gund hemû bi hev re û bi hev dû re karê kooperatîfî bike. Berê ve hicêkirineke vî gundî ji hevdû re heye. Ev gund gelekî hicê hevdû dike û gundekî yanî wilo ez bêjim te çê hevgirtine wa heye. Rixme enu heft eşîret gund e ne. Bes te nizanê ku her eşîrek her hin malbatin eşîrek in. Hemû hev re jiyan dikin rihekî wilo fedakarî. Karê kooperatîfê em lev dirûnin, civîna xwe çê dikin, em komîtê xwe derxin, em meselen lîcan hene, em ê bêjin her çend her heft kesan niha me kirine grûpek diçin tavêjin ber derasê. Ew têne bêhnvekirinê heftê dîtirê diçin. Karê me wilo bi rê ve diçê. Girêdayê kooperatîfê dexla genim. Genim û kizbere ye. Me kizbere xwe çinî û we tavêjine ber derasê gelek nema xilas bê û me firotiye niha wê ên bar jî dikin qismek bar dike û qismek tavêjê ber derasê. Em perê xwe lev kom dikin, em dê hevqa pere ji me re lazim in, em ê tovê xwe kirin, hevqa pere lazim in, em ê semada xwe kirin, hevqa pere lazim in, em ê derman kirin. Em nav xwe de kom dikin, em ê bêjin meselen serê yekî 100 dolarî, 200 dolarî em kom dikin ser hevdû û em diçin pê haciyatê xwe dikirin. Berê 22 malbat bûn. Niha bûne 32 malbat. Yani zêde dibin. Kar pêş dikeve malbat jî zêde tevlî kar dibin. Tevlî kooperatîfê dibin. Yani niha îdî rehetîkek jî çêbûye. Îdî em wê êşa ku me berî dikişand aciziyê çêdibûn û heta me bi hevdû dida fêhmkirin. Niha îdî halê xwe hatiye fêhmkirin. Niha îdî ew xwe dibêjin. Mesela me par me patata çandin di bixçê xwe de me çitê xwe pêdiviyê mala me ji xwe re birin û çitê zêde me bira Qamişlo firot me ji xwe re farama kirî em pê yani me kooperatîfa xwe jî pêşxistinê têxinê de. Me cehda xwe çêkir. Me gundî lev rûniştin, me got em ê cehda xwe çêkin. Em belediyê re jî rûniştin, me talebe li belediyê kir, me got weke em dixwazin cehda xwe çê bikin, hûn bi me re alîkar bin. Tek alî me kirin û me jî pere kom kirin ji gund. Ji gund û gundê gundên hebûn ser rê bûn, ew jî me re bûne alîkar. Me cehda xwe çêkir. Berî cehdê me kon çêkir. Dixwazim her gundekî vî karê kooperatîfî pêş bêxê û xwe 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 birêve bin, karê xwe xwerd bikin wek gundê Carûdiyê lazimiyê wa, pêdiviyê wa çi hene ew li hevdû rûnin û karekî kooperatîfî her gundekî de werê pêş xistin gelek baş bê. Dixwazim her gundekî wilo bê heta niha weke paqijiya gund em hemû hev re derkevin heta em paqijiya gund dikin bê belediye û bê tiştekî. Îtîmada me ser me ye. Em dixwazin her gundekî îtîmada wa ser wa bê û xwe xwe birêve bibin û karê kooperatîfî tê de xwerd bikin. Çi kesekî ku dijminkariya vî miletî bike, wextê ku her kesekî karê xwe yê kooperatîfî pêş bêxê, ev dijî wî kesî ye, wa neyara ye, wî dijminî ye. Wextê niha ew çiqa karê me pêş bikeve, ew çiqa deriya jî li ber me bigire, îtîmada me yê ser me bê û înşallah em ê bi ser bikevin. Yani em pev re em karê xwe baş dimeşênin di gund de, hijêkirina me ji hev re heye yanî hevgirtina me ji hev re heye. Em ne weke ti gundan e, hevgirtina me vî gundî gelek baş e. Yani em weke malekî ne, hijêkirina me ji hev re heye, qedandina me ji hev re heye. Hijêkirineke me çêbê, ji ber hevgirtineke me çêbê, yanî danûstandineke me pev re çêbê yanî em hij hev dikin. Ji ber wilo yanî pev re çêkirin yanî ne ku yanî ji ber erdan tiştek bigihê me ne, ji ber em hevdû bigirin. Hevgirtineke me çêbê. Di hemû kara de yanî çi karê di vê. Di erda de, di hedîqê de, di çîkê de yanî ji ber hevgirtinê. Yanî weke niha komîna me ya gund heye ne, em carê 15 kes bûn komîna. Her heyv serê heyvê civînê me hebûn, me digot ka çi pirsgirêkê gund hene. Meselen hinek yê belediyata bûn, hinek yê silha bûn. Hinek meselen ez ez yeka ya jin hevseroka lijna silhê bûm. Yanî yek ji hev xeyîdî bane, du ji hev xeyîdî bane, lazim e di wê şevê de me lev anîbane. Me me komîn dibakire hevdû, em pevrek alîkar dibûn, me diçû ew tişt hil dikir. Yanî bi çi usûlê? Yanî du mal bûn. Hinek ji me çûne vê malê, hinek çûne vê malê. Me tanîne cem hevdû, me ji wan re digot ev tişt xelet e, ev tişt ne xelet e. Em gundiyê hev in, divê min nehalo bê, ev tiştê hînê nav me de nebin. Yanî heta me lev tanîn, me hil dikir. Ez dibêjim ez jinek im, ez li nav vî karî de me yanî çi kar were ser milê min divê ez pêk bînim. Yanî mêvanekî min, derekî min werê divê ez pêk bînim. Di vî gundî de di nav hevalê xwe de, di nav çikê xwe de çi minasebe çêbê yanî ez misteed im li xwe bikime nav de ez ji wan re alîkar bim. Banga min ji bo wî jina yanî em tev dewrlo pev re alîkar bin. Çi şixulî bê welew kar bê meselen çi bê ez dixwazim em jin hemû wilo şiyar bin. Meselen xort in zilam in wê kar kin em jî çin bi wan re alîkar dibin. Belkî em nikarin weke wan bikin bes em bi wan re alîkar in. Meselen niha bi hedîqa me yanî genim çandin me kire firîkê em pev re me diçinî û me pev re çêkir me pev re pêk anî. Zilam û jin pev re. Em vê tiştê pev re bûrênin.